Alîgirên tîma Urmiyê Runahî piştî serkeftina tîma piroz dikin. Peka Nûçe gehaniya pîdekayî. Eniya 25 îlone tîma futboleya Urmiyê Runahî li stadyuma taktî bajar tîma karakûnluya sayın kala pêşwazî kir. Dîmaçek sweşte tîma mêvandar tîma mêvan bi duyek berende bûn û rê li ber Lîga Klûbana Îranê vekir. Alîgirên mêvandar bikirîna kîne em Kurdinem û simko bersiva panturkandan. Piştî maçê Alîgiran kevsweşiya xwe bi govendên Kurdî nîşandan. Kurdistan!